Di dinya muzîkê de temaşevanên hêja di dinya hunera kurdî de gelek kedkar hene. Hinek têne naskirin, hinek nayên naskirin. Hinek hîn jî bi bîr tên, hinek hatine jibîrkirin. Xizmeteke mezin kirine. Yên ku têne jibîrkirin û yên ku nayên jibîrkirin. Milk û malê wan berhemên wan yên hunerî ne. Yek ji wan Mehmûd Ezîz Çakir e. Berî bêhtirî 50 salî di nava muzîka kurdî de ye. Xizmet dike. Hîn jî xizmetê dike. Hem kiriye hem dike. Mehmûd Ezîz Çakir bi qasî ku min dît kesekî aram, hêmin, bê pirsgirêk, lîberal û mirovhez. Behsa birayê wî jî bikim, rehmetî Mihemed Elî Şakir. Muzîkjenekî hêja bû bi rastî. Gelek stranên ku niha zindî mane wî çêkirine. Weke Ber dilê min pir şîrîn e, Keçika Kurdî me, Eyd û Erefat, Ez dil ketime wan çavan û gelek gelek stranên din. Piştî ku bajarê wan yan jî bajarê wî Serêkanî hate dagîrkirin, êdî hem Mihemed Elî Şakir hem jî Mehmûd Ezîz Şakir neçar bûn koçber bibin. Mehmûd Ezîz hat li Hewlêrê bicî bû. Lê biryar daye ku êdî berê xwe bide Rojavayê Kurdistanê. Berî vegere diçe mala keça xwe ya hunermend Perwîn Şakir. Ûda xwe dide wê jê re dike diyarî. Bi hev re distirîn. Piştre jî lê gudarî bikin Mamoste Mehmûd Ezîz Şakir wê li stûdyo bibe mîvanê min. Ev ew diyarî bo te keçika me û ez serkeftinê ji ser dixwazim jiyana te hunerî de. Destê te sax be. Ez gelek kêfxweş û serbilind im. Kerem kir. Ga ewda te wê li cem me bimîne. Dest xweş. Xet xêrê jê bîn hebîbtî. Belê ew mamoste Mehmûd Ezîz Şakir û keça wî Perwan bûn. Mamoste Mehmûd li vê derê mamoste tu bi xêr hatî. Tu çawa yî baş î siheta te ev ûd ji dest te neketiye ne? Na vê ev amanet e viya. Amanetê kê ye? Emane min da Perwanê. E te da per te deyn aniye ne? Amanetî min anî ji bo ke lê miqate be. Wellahî gerek e wê lê miqate be. Taban. Yanî tu di wê baweriyê de yî keça te Perwan wê lê miqate be. Wê lê miqate be û berdewam bike û ez bi hêvî me ke pêş keve û wê gelkî jî pêş keve ez dibêjim înşallah. Mamoste. Û mamoste Deniz jî texsîr nake. Erê rast e Deniz jî rojnamevanekî jî hatî. Mamoste çend sal in û di dest te de ye? Geşter bêjim ama dikarim bê 69 heta ara. 69 heta niha. Kê tu fêrê ûdê kirî? Xwedê ez û mamoste Ehmed Elî bi hevdûr fêr bûn. Keskî me fêr nekir. Kesek tune bû fêr. Kes me fêr nekir ebed beş em ji ber xwe fêr bûn. Û wek tê bêje heta me nizanîbû dûzan jî bikira mamoste Ehmed Elî ûd bir serê kariyê dûzan kir û anî. Yani me nizanîbû dûzan jî bikira. Tu li serê kanî fêrî bûyî ne? Yani wê demê li gundan, gundê mala Hecewan silav rêzê bi ji wan re. Gundê mala Hecewan û mala Kerbo Kirîbê me bû cemaetnî. Lê hûn xelkê serê kanî ne ne? Em bûn em xelkê Dirbêsiyê bû xelkê serê kanî. Lê tu bi xwe li ku derê mezin bûye? Li serê kanî yan li Dirbêsiyê? Heta 61 li Dirbêsiyê bû piştî wê me hatin gunda û 68 em çûn serê kanî. Aha. Kê ji we re dinivîsand? Yanî we mamoste Mihemed Elî Şakir muzîk çêdikir, te stran digotin, kê helbest dinivîsandin? Ê ev ya 69 de îja Yusuf Berazî, Cabîr, Rewa Xwedê lê be, Bêbihar sê stran da me û di 69 de Hemed Emîn Kêkî bi riya xwarziyê me ez çûm Bexdad û her sê jî bi ser ketin. Aha, tu bi riya Mala Hisên Kîkî û Elî Kîkî. Tu bi riya wan çûyî Bexdadê? Bi riya xwarziyê xwe. Lano merivê wan li Bexdad bû. Û got îza el Bexdadê û û xwarziyê min wan nas kir yanî merivî bûn. Yekî wek dibê berber nas kir got xalê bi dengê xweş ê gezbînim hûn ê wî di îzahê derxînin got welleh dengî serkeftî bi awaz û helbest û wek dibê deng ew ê derkeve. Wase li wir tune bû. Te li Bexdadê çi stran tomar kirin? Dor 24 stran em tomar. Strana te herî navdar li Bexdadê çi stran bû ku te li Gulîzarê bû, yekemîn stran. Wallah. Yusuf Berazî kelimat û awaz. Kî li Bexdayê hebû wê demê hunermendên Kurd te kî dîtin? Hemed Arif hebû, Îsa Berwarî hebû, Gulbihar hebû, Nesîr Şêwar hebû, Tehsîn Taha hebû, Fuad Ehmed hebû, Hemed Arifê Cizîrî hebû. Erê erê erê. Eyşeşan we dît? Eyşeşan min nedît. Nedît. Ez wexta ew çûm ew vegeriya. Min gelek dîtin. Tu çawa çûyî Bexdadê? Şar Zaxolî. Ha, mamoste tu çawa çûyî Bexdadê tu ku re çûyî? Di wê çaxê Resmî çûyî? Bi resmî hewiyê bere ji Qamişlo min dihatin Mûsilê min dihatin Bexdad. Tu hîn jî bi rêya Hemed Emîn Kîkî xwarzê min. Xwarzê te dî Mihemed Emîn Kîkî. Wî jî ew jî min li Jos bû gelek stran stran. Bi şeş heft stran ew jî min jêr çêkir. Mamoste Hemed Elî ji mir çêdikir min jî wî çêdikir. Strana herî xweş ku Mehmûd Ezîz Şakir jê hez dike û her demê hez dike lê gudarî bike yan jî kesên ku distirên xweş distirên çi stran e mamoste? Bi xwedê stranê yanî sar mamoste Gulîzarê ev ya yekemîn stran bû serket bi rastî serket û rêwî û vê taliyê û berdilên pirşêrîn û gewrê û zeynebê gelek stran yanî bi serketin ji ama awazê û helbestê mamoste Hemed Elî Şakir. Na tu pir ez her cara ku min tu dîtiye tu behsa Mihemed Elî Şakir dikî. Hûn birayê hev bûn. Birayê hev ji biran zêdetir bûn. Em ji bira zêdetir bûn wek biştir got wek em dikar bê em cêwî hevdû bûn. Û wek dibê taliya meselê bes stranek roda û em spasiya mamosta ko dikin. Heşt stran ji mir tomar kirin. Bi rastî em gelekî spasiya Rodaw dikin. Serkeftin bo Rodaw, bo wegişa, bo kar. Te here bî Mamoste Mehmûd kî niha li mala te ye, di mala te de ye li serê kanî? Mala min Irhabî tê de, Remakî tê de be. Te tu çûyî Rojava te nikaribû biçî? Nikaribû biçî serê kanî? Zehmet bû? Na, zehmet. Rê nadin? Na. Aha. Rê nadin, na. Lê min bihîst ku tê hêdî hêdî vegerê Rojava. Ê bi Xwedê tizanî mamoste ez veger Rojava jî welatê min û vir jî welatê min e. Yanî Kurdistan ez bêm yek e. Li vir li vir tu rehet î, mebsût î? Li vir ez mebsût im û rehet im. Xwe xerîb nabînî? Kesekî rokê negotî tu ji ku der û tu ji ku tu ji tê ku. Yanî kesek bi ez nekirî ebed û li wir jî qîmetê min heye welatê min e. Yanî ez herim ku bêm ku Welatê min. Rast e. Û mala min li vir jî û li wir jî wê çêbe. Ba çênabe. Erê çawa çênabe? Ara tu veger Kobanê mesela çênabe. Çawa veger. Ez vir jî bajarê xwe dibînim, cihê xwe dibînim Kobanê jî. Kurdistana me giş yek e. Kurdistan ya me hemûyan e. Û a pir jî Başûr û Rojava bi hevdu girêdayî bêtir. Rast. Ez dil ketim wan çavan. He. Bêbihar nivîsandibû? Na, mamoste Hemed Elî. Hemed Elî. Awaz û awaz û ew çi. Tu dikarî hema bi kurdî ji me re bêjî. Eyar ne gerek e, ne düzece ne lazım. Eyar kiriye. Kin. Ez dil ketim wan çava wê diqal ser girdenê wê diqal ser girdenê wê diqal ser girdenê Til bir dilim bu hayat nadim malê dinê te nadim malê dinê ez te nadim malê dinê Sanê dengê min jî ketî. Dengê te ketî. Tu çûyî hinekî. Bixwazî nexwazî deng weke xwe nabînê ne ma. Na ez nexweş ket dengê min baş e. Yani heta niha jî dengê min baş. Ba min heystiran. Te min dît min gudarî kir dengê te gelekî baş bû. Tê heta kengî strana bêjî? Heta ki ez karibim ez ê bêjim. Wexta min nikaribim teslîmê xeynî xwe bikim. Ne? Yani ana stranê ge me çê kirine dor hinek salê heştê hinek salê heftê û heştanê gelka stra yani meselen Stranê malbatê ne. Mesela Mamoste Ahmed Elî strayê, gelek stran strayê, Mustafa Xalid strayê, Husên Şakir strayê, heta ê dervê malbatê Zibêr Salih strayê. Spasiya giş dikin yani wek dibê giş hev girêdayê. Kê pir baş stranên we gotine pir baş. Xwedê zanê Selah Kîkî, xwarzê bi dengî gelekî xweş bok dengê bû Seîd Kîkî, Mustafa Xalid, Husên Şakir. Evana stranê bi digotin ema xelkê digot teqrîben Mehmûd Ezîz. Çi xerîb e mala Şakiran hemû hemû hunermend in. Ev ya nizanim ya şixulê Xwedê ne. Bi rastî yanî ez meselen min kî dîtiye ku nêzîkî we be yan birazî be pisman be ji malbatê be illehî rengekî hunerê tê de heye. Ê rast rast. Ji kê hatiye mamoste me? Ê vêya ne mişter got veya şixulê Birayê te hatiye? Birayê min bingeh birayê min e. Û piştî wê ez têm û piştî wê jerê malbat. Tevayî tê. Em giş wek dibêje ferq navbêra me tune yanî. Stranê malbatekî bêje kî ne bêje giş wek. Zarokên te? Zarokên Perwan înşallah dibê wê serkeftî be. Sekvan dinivîsîne guhî muzîkî muzîkê xurtin guhî wî xurtin. Erê û Erşîf berşîfê bi çê dike yani. Erşîfa te li ku derê mamoste Mehmûd? Erşîfa min li Helebê çû. Ya tiştê mayî. Di şer de çû? Na. Ha. Ne di şer de. Wexta li Helebê şer çêbû. Erê. Xaniyê me dizîn û ê mayî şewitandin û erşîf giş çû. Û bi taliyê zarok lê kir daket erdê. Aha. Niha li ber destê te tu erşîfa te ya berê Ev ê CD ya dimane. Tiştê CD ya dimane ê digiş çû. Mamoste ji Hemd Elî jî kir li Serêkaniyê çû. Li Rojava tê li ku derê bi cî bibî eger çûyî bi xêr. Ez ê li Qamişlo înşallah. Ger li Qamişlo bi cî bibî. Li Qamişlo bi cî bibim. Wexta ez aciz bibim ez ê bê vira mala layê bil vir, mala keçika bil vir. Dostê bil vir gelek hene, sebra min nayê ez tim li wir bim. Bê ser bûr vegerim vir. Mamoste te li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê geriyaye. Ez behsa serê kanî nekim ji ber ku bajarê te yan jî Dirbêsî kîjan bajar bêhtir di dilê te de bi cî dibe? Xwedê yanî ez te çi bêjim giş di dilê min de ne lê Amûd Amûdê? Amûdê yanî ez dibêm asîma Kurd e. Walla Amûdî em ji Amûdê hez dikin Amûdiyan niha kêfa wan gelekî xweş dibe. Ne kêfa wan ev waqiek e yanî qewmî ne serkeftî Miletê Amûdê pir rehet e, germ e. sohbetçî ne, germ e. Erê. Yanî ji civata ji civata Amûdiyan yek têr nabe. Û sibê cumhur jî Kobanî ji xwe ez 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 di şerê nikarim derbas bim. Kobanî min girêdayî. Te klîp li jî wir çêkir li Kobanî ne? Te klîbek li Kobanî çêkir. Teqasîmeke bi dilê te. Tenê li ez hez dikim ez ji dengê Ûdê pir hez dikim. Dengê Ûdê xweş. Yanî yek ji dûdikê ji Ûdê ji baxlamê kêfa min gelek ji wan re tê. Wellahî wellahî te te gelekî baş dikî bi rastî. Spas dikim. Tê bîra min dema ku digotin Mehmûd Ezîz tê Kobanê Tu bawer dikî mamoste Mehmûd? Belê. Em biçûk bûn. Me kevir dadanî, kevir. Kevir dadanî ser hev. Em radibûne ser wan keviran. Me serê xwe ser hewşê re dirêj dikir ji bo ku em bibînin ka Mehmûd Ezîz kê ye, çi ye. Te dihat li Kobanê te di wan hewşan de we konsêrt çêdikir. Belê, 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 belê. Tu hatî cemala Emerê Elûş, Emerê Mixtêr, Erê mala Abdulkadir Qetwan, evana hemû yani Ehmed Ebdî û ço. Ço erê lê tu hatî mala wan îcar. Silav rêzê be ji gişa rê. Rehmetî bû jî rehma Xwedê. Abdulkadir Qetwan xizmeteke gelekî mezin kir. Gelek gelek. Hunermendên weke te wî jî alî Cizîrê bêtir Cizîrê bûne yanî hûn. Erê erê. Gelekî spas mamoste Mehmûd. Kêfxweş bû. Ez jî spasiya te Hez kî gotineke dawî bêjî. Xwedê wek spasiya Rûdaw dikim ku ev heşt stran te dî her sê roja me yek daxist û me dixwest vay got daxist yanî we qal kir we got vay Erê erê erê. Rûdaw. Em ji te hez dikin. Gelekî spasiya we dikim memnûn û her demê û serkeftin bo we. Tenduristiyeke gelekî baş te re Gelekî spasiya we dikim memnûn ji we. Te çi berhemeke nû derxistî bira xebera me jê hebe Rûdaw Rûdawa te ye ne tenê Rûdawa me ye. Gelekî spas memnûn im ji we. Ev ya a we ye we nikarîm derxista me. Gelekî spas. Mamoste Mehmûd Ezîz Şakir hunermendê Kurd mîvanê min bû.